ئەیسا ژی چوو چیای زەیتونی سەری سبێ زوو ئەو دیسا vegeriya perestgehê xelk hemû hat bawî ew rûnişt û wî dest pê kir û ew hîn kirin. Şerîetzan û Fêrîsiyan jineke ku li ser zînayê hatibû girtin anîn û li holê dan rawestandin. Wan jê re got: Mamoste, dema ku vê jinê zina dikir hat girtin. Di şerîetê de Musa li me emir kiriye ku em ên wiha bidin ber keviran. Îcar tu çi dibêjî? Wan ev ji bo ceribandina Îsa got da ku wî sûcdar derxin. Lê Îsa xwe xwar kir û bi tiliya xwe li ser erdê nivîsî. Careke din li ser pirsîna wan wî serê xwe rakir û ji wan re got: Di nav we de kî bêguneh be, bila kevirê pêşî ew bavêje wê. û dîsa wî xwe xwar kir û bi tiliya xwe li ser erdê nivîsî. Lê dema ku wan ev bihîst, ji mezinan bigire heta yê paşî yek bi yek derketin. Îsa bi serê xwe ma û jinik jî li wê derê rawestayî bû. Îsa serê xwe rakir û ji wê re got: Stiyê, ka ew li ku derê ne? Ma kesî tu sûcdar dernexistî? Jinikê got Tu kesî, ez xadim. û Îsa got: Ez jî te sûcdar dernaxim. Here û êdî ji niha û pê ve gunehan neke. Şahediya du kesan rast e. Ez şahediya xwe dikim û bavê ku ez şandime jî şahediya min dike. Li ser vê yekê wan jê pirsî. Bavê te li ku derê ye? Îsa bersêva wan da: Hûn ne min nas dikin, ne jî bavê min. Eger we ez nas bikirama, wê bavê min jî nas bikira. Îsa ev peyvên ha çaxê li perestgehê hîn dikir. Li ciyê ku lê pere dicivandin gotin, lê kesî ew negirt. Çimkî hê saeta wî nehatibû. û dîsa ji wan re got: Ez diçim.
Hûn ê li min bigerin û hûn ê di nav gunehên xwe de bimirin. Hûn nikarin bên cihê ku ez diçimê. Li ser vê yekê cihûyan wiha got. Ma ew ê xwe bikuje, xwe dibêje hûn nikarin bên cihê ku ez diçimê. İsa ji wan re got. Hûn ji jêrin, ez ji jorim. Hûn ji vê dinyayê ne, lê ez ne ji vê dinyayê me. Loma min ji we re got ku hûn ê di nav gunehên xwe de bimirin. Eger hûn bawer nakin ku ez ewim, hûn ê di nav gunehên xwe de bimirin. Îcar wan jê pirsî. Tu kî? İsa ji wan re got. Ez tam ewim yê ku min ji destpêkê ve ji we re gotiye. Gelek tişt hene ku ez li ser we bêjim û we sûcdar derxim. Lê yê ku ez şandime rastiye û bi tenê tiştên ku min ji wî bihîstine ez ji dinyayê re dibêjim. Wî li İbrahim bûna, wê kirinên Ibrahim bikirana. Lê niha hûn li kuştina min, li kuştina wî mirovê rastiya ku ji Xwedê bihîstî ji we re gotiye digerin. Ibrahim ev yek nekir. Hûn karên bavê xwe dikin. wan ji wî re got. Em ji zînayê çê nebûne. Bavekî me heye. Ew jî Xwedê ye. İsa ji wan re got. Eger Xwedê bavê we bûya, wê ji min hez bikira. Çimkî ez ji ba Xwedê hatime û niha ez li virim. Ez ji ber xwe nehatime. Lê wî ez şandime. Çima hûn tiştên ku ez dibêjim fêm nakin? Ji ber ku hûn peyva min ranagirin. Hûn ji bavê xwe îblîsin û hûn dixwazin xwestekên bavê xwe bi cih bînin. Ew ji destpêkê ve mêrkuj bû û tu caran li ser rastiyê nemaye. Çimkî rastî li bawî tune. Çaxê ku ew derewan dike, ji tiştên xwe bi xwe dibêje. Çimkî ew derewkar e û bavê derewan e. Lê ji ber ku ez rastiyê dibêjim, hûn ji min bawer nakin. Kî ji we dikare nîşan bide ku guneh li ba min heye? Madem ez rastiyê dibêjim, çima hûn ji min bawer nakin? Yê ku ji Xwedê be, gotinên Xwedê dibîze. Ji ber ku hûn ne ji Xwedê ne,
hûn nabihîzin. Cihuyan bersîva wî da û gotin. Meaqê me tu nebû. Dema ku me got tu ji Samaryayê û tu bi cinan ketiyî. Îsa ji wan re got: Ez bi cinan neketime.